Li ser dirêjahiya şerê navxweyî li Sûrî bi sedhezaran xelkên Bakurê Sûriyeyê û Sûrî koçber bûn dervî welat. Li Bakurê Sûrî vegera koçberan bi mebesta serdanê pir aktîv bûye di dema dawî de û bi taybet kesên ku koçberî Ewropayê bûbûn. Serdana koçberan ji bo Rojava tê di encama pakbûna rewşa ewlekarî û her wisa Li gorî Rêveberiya Xweser, gozagonên rêveberiyê yê ku vegera koçberan hêsan kir. Rêveberê Saziya Rêdana Derbasbûna Rojava ji Dergehê Sêmalka, Şêro Mihemed, dibêje, Piştî zagona girêdayî erkê xweparastinê, koçberên Rojava yên li Ewropa, tevgera serdana wan li welat pir aktîv bûye. Yanî wilo em hinekî vekirî bêjin, piştî biryara erka xweser derket, karîbûn ku kesên ku di Ewropa de wanekê tecîl bikin ji bo erka xweser hatineke zêde çêbû. Yek karê were li Rojava bimîne heta ku 10 roj di îqama wî de hene karê di vê de rûnê. Ew rewşayê nayê diyarkirin ino kengî wê derbas bibe ya kengî wê vegere. Ew li ser wî dimîne çiqasî wê kar bi li Rojava de bimîne çiqasî dixwaze ku vegere. Li ser wî dimîne. Hejmareke mezin ji Kurdên ku koçberî Ewropayê yên ku vedigerin Rojava yên xwedî sermiyane ne û niha bi xwedî projeyên aborî ne li welat. Rêveberiya Xweser dibêje ku ji bo vegera pisporan û xwediyê sermiyanan bi taybet û ji bo vegera koçberan bi giştî hemû zagonên pêwîst derdixîne. Hevserokê Desteya Hundirîn ya Kantona Cezîrê Kenan Berekat rewşa ewlehiya Bakurê Sûriyeyê û destpêka projeyên avahiyê weke sedema vegerê dinirxîne. Her wisa Birêz Berekat bi taybet banga vegerê li kesên pispor dike. Xweyî kesê em bêjin maldar bin, kesên em bêjin parêzer bin, muhendis bin, textor bin, hemû beşê civakê îro ji derve hêviyê me heye ku ku vegerina welat û bibine arîkar ji bo pêşketina herêma. Xelkên koçber yên vedigerin Rojava doza vegerê li kesên mayî dike. Mizgîn Gemo sînemager e û hemwelatiyê Swêdî ji xelkê Rojava ye. Ev çend sal e vegeriyaye û li Qamişlo kar dike. Birêz Gemo dibêje, tevî astengiyên jiyanê li Qamişlo lê ew bi jiyana welat kêfxweş e. Ev Rojava a me gişayî em xelkê Rojava ne. Ez nabêjim Rojava cinet e. Rojava ne cinet e bes xelkê me yê ku çûne û dinya dîtine û vegerin û bihawilin qedir emkan ku karibin Rojava li pêş xin. Yanî gelek ticarê me ê me yê iqtisadî wan Xurt in, karin bên li vir meşarî'ê mezin çêkin ku xelk jî îstîfadê bikin û ew jî îstîfadê bikin. Ev der dergehê Sêmalka yê sînorî ye, yê di navbera Herêma Kurdistanê û Herêma Kurdî li Sûriyeyê ye. Rojane bi seda Kurdên koçber di riya vê dergehê sînorî de vedigerin Rojava. Li gorî serjimanên rêveberiya dergehê Sêmalka ku hejmara kesên vegeriyayî di meha derbasbûyî de gihiştiye 12,000 kes. Di nav wan de 4000 koçberên Ewropayê yê ku derbasî Rojava bûn bi mebesta serdanê. Em bêjin hatina milet di heyva bihûrî de heyva hefta 2018 em bêjin teqrîben 12,000 însan derbasî Rojava bûn. Teqrîben em bêjin 4000 Ewropî ew jî te dît etlê li Ewropa ew jî derbasî Rojava bûne. Û şeş heft hezar ji wana jî ew jî îqamat in, ew jî te dît li etleyê li başûr heyva hefte wana ew jî hatine derbasî Rojava bûne wê vegerin ew ne. Kurdên Bakurê Sûriyeyê ser du nifşan koçberî Ewropayê bûbûn. Ya dawî bi sedema şerê navxweyî li Sûrî û a din li ser dirêjahiya salên 80 û notî de ji ber sedemên siyasî ew koçber bûbûn. Niha bi ewlehiya herêmê vegera Kurdên koçber aktîv bûye. Beşek ji xelkên Rojava yên ku li Ewropayê dimînin ew jî tên êdî vê derê serdan dikin û dizîvirin û beşeke mezin tê vedigerê û li gorî serjimarên Desteya Hundirînî ya Kantona Cezîrê ku hejmara kesên ku vedigerin di her du mehê dawî de pir zêde bûye. Zana Umer, Dengê Amerîka ji dergehê Sêmalkayê sînor di navbera Herêma Kurdistanê û Rojavayê Kurdistanê de.